Televîzyona Rojava dema we xweş bê ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser rastiya rola Selahedîn Eyûbî a dîrokî bê. Wekî ku tê te zanîn ev çendîn serdem yan jî em bibêjin çerxa pir dirêj di ser dema Selahedîn Eyûbî re derbas bûne. Lê tevî wisa jî hîn Serdema wî ew kewdan û nîrên ku tê de dijiya, rola Selahedînê Eyûbî hîn jî li ber gengeşê ye di navbera nivîskar û rewşenbîran, çi ereb, çi kurd û tirk û firs. Ji xwe ji aliyê nivîskarên ereb ve gelek ji wan wîn bi ser Erûba ve yan bêjin erebî ve dibin. Dibêjin ku lehengekî erûbî bû. Ji aliyê kurdan ve jî Selahedînê Eyûbî cihê rexne ye û hin jî wek rêzgirtinekê jêr digirin ji ser rola wî a dîrokî di wê serdemê de. Ji bo danasîna Selahedînê Eyûbî, Selahedîn Eyûbî kî ye? Hêz û êla ku vedigerê li ser koka wî. Ji bo ku em dizanibin ew kewdan û nîrên ku Selahedînê Eyûbî tê re derbas dibûn û roja îro jî bi rawberî hev em bikin. Gelo Wek gelek nivîskar jî dibêjin, wekî ku tê de zanîn ku mercê hiştiye ku Selahedîn Eyûbî bi berz bibe di wê sertemê de ew jî metirsiya derveyî bû. Gelo îro wek Kurd li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê û li seranserî Kurdistanê ew metirsiya çeteyên DAIŞ'ê û dagirkiriya dewleta Tirk cardî rola Kurdan berz bûye. Gelo dikarin beraberî hev bikin mîna Selahedîn Eyûbî ew rola wî di wê serdemê de. Ji bo ku em ser vê mijarê bêhtirîn nas bikin û pênasîneke baş li ser koka Selahedîn Eyûbî û rola wî em ê bi mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta û dîroknasê me yî hêja mamosta Bradost Mîtalî. Mamosta bi xêr hatî. Wisa çava Xwedê xêr. Û her wisa mêvanê me dî jî mamosta Rêbîn Hesen parêzer. Tu jî bi xêr hatî mamosta. Xwedê xêrê bide te spas saet xweş. Belê mamosta Bradost bi rastî jî wekî ku em dizanin çerxek çend çerx di ser mirina Selahedînê Eyûbî û serdema wî re derbas bûye. Lê tevî wisa jî ta roja îro cihên gengeşê ye. Wek rola wî, wek kesayetî, bingeha wî, koka wî. Selahedînê Eyûbî kî ye? Belê. Ji xwe beriya her tiştî Selahedînê Eyûbî Kurd e. Bi nejada xwe, bi etniya xwe Kurd e. Navî ne Selahedîn e. Bernavê wî Selahedîn e. Navî Ûsiv e. Ûsiv kurê Eyûbê, kurê Şadî, kurê Merwan. 1137 çêbûye û 1193 koç bûye. Koka wî ji hoza Ezbeniya ye. Ezbenî carbin Hezbanî. Hezbanî. Û ji paşmayê Rewadiya ye. Dewleta Rewadî. Û ew ji xwe ne li li koka bav û kalê xwe çêbûye, ew xwe li Tikrîtê çêbûye. Kengî çêbûye jî dema ku bavê wî Eyûb koçber bûye û sedemê koçberiyê jî hene. Ji xwe hene dibêjin Şadî ê kalkî wî ne li Şêxanê çêbûye, jêder dibêjin, jêder dibêjin ne li Rewadiyê çêbûye, li Dewînê, bajarê Dewînê. Bajarê Dewînê niha dikeve ku de niha bi nav tê Azerbaycan lê carê Kurdistan bû. Carê Kurdistan bû piştî dewleta Azerbaycan ava bû. Azerbaycan parçeyekî wê niha bi bakurê Kurdistanê ve ye. Nêzîkî bajarê Xelatê ye. Xelatê bêjin Exlat. Di çanda birayê me yê Ereb de li koka wa ji Dewînê ji bajarê Dewînê ye. Lê ev her du nirîn hene. Çi manê koçber bûn ji ji Tekrîtê Ew jî girêdaye bi sedema siyasî ve dema ku Îmadeddînê Zenkî şerê Melikşahê Selcûqî kir. Îmadeddîn Zekî yê Mûsil bû, waliyê Mûsilê bû. Şer kir xwe li herêma Tekrîtê xwe li bavkê Selaheddîn Ûsiv girt, xwe li Şadî girt. Şadî qedrê wî nagirt. Û Şadî jî bûbû waliyê Tekrîtê ji ber ku dostekî hebû Beheroz gelek hecê dikir ew serwerê Bexdayê bû ewî serweriya Tekrîtê da Şadî da Şadî lê dema ku vî camêrî Îmadîdê Zenkî şerê Selcûqiya kir Selcûq û Îmadidîn xwe xwe li Şadî girt xwe li Şadî girt Selcûqî aciz bûn. Sedemek dî jî hebû Şêrko Şêrko yê Amê û Amê Selaheddîn ê ê birayê Eyûb ji xwe Eyûb û û Şêrko her du birayê hev in zarwê Şadî ne. Bi ewî jî zêrevanek yanî nobedarek efserekî kelha Tekrîtê kuşt. Lewra vêca Melekşahê Selcûqî ji wa aciz bû weke bêje sorgona nefiya wa anî. Ji her du sedema çima Îmadê Zenkî xwe girtin û çima ew efser jî kuştin. A vêca lewra vêca Şadî xwel Îmadî Zengî girt. Îmadîdên Zengî ew jî koçber bû hat herêma Şamê û herêma Beelbekê wa ew jî pê re hatin. Piştî Şadî mir Eyûb kete cihê wî nada. Li vê derê Wîna zerzarî ji xwe zerzarî em bêjin ew jî dibe sê kete zer bi erebî tê xwe yanî kirin asfar yanî zar ebna yanî û rê yanî tarîqa em bêjin ebna tarîq el asfar yanî jêr dibêjin ereb di di dîrokê de yanî ji xwe ca vedigere rewadî em bêjin ezbanî yanî temam ji xwe ana hîn ew êl li başûrê Gola Wanê li Bakurê Kurdistanê hîn ew ê li hin ezbanî li Rojhilat û Başûrê bajarê Bedlîsê jî hîn hin ji wan êla hene yanî. Ji xwe ja piştî wêna em bêjin bavê Eyûb Şazî Behroz wek mamosta anî ser ziman şand û wîna û hatin Iraqê. Gelek jêder dibêjin dibê Selaheddîn Yûsif yanî em bêjin li bajarê Tekrîtê li Iraqê di wê. Belê mamosta aha ji bo zanyar bêhtir dubare nebin ana em bêjin wek me nas kir ana hoza wî û êla wî kurd ye. Lê gelo Selaheddîn Eyûbî dema ku wisa berz bûye û hatiye xuya ku kilhangekî li koka xwe yî kurdî mikur hatiye? Rast e em berê em bêjin lê berê em bersivê bidin. Dema netewiyê em bêjin yan bê qewmiyetê ya erûbiyetê di dema Selahedîn ev tişt tune bû. Em bêjin em gî zanin pê dema netewiyê em bê ya erûbiyet ya qewmiyet. Em bibêjin ew dewlet netew tune bû. Tamam em vê bêjin yanî sala 1905 de Dema Kemal Ataturk û Şahê Îranê û li Ewropa sewratê ê em bêjin şoreşê ê ê netewî rabûne ne hatiye û ev tiştê netew derketine. Paşê bi taybet piştî heriftina Împaratoriya Osmanî jî em em karin wilo jî bêjin. Lê belê em nayê wata nû Selahedîn li qewmiyeta xwe yan li kurdiyeta xwe Xwedî derneketî berî. Ji xwe em bêjin ana li pirtûka Ebdulxaliq Sersam a Selahedîn Eyûbî min cedîd dibêje ji xwe ew jî nivîskareke li Başûrê Kurdistanê ye. Dibê dibê belgenin henin di em bêjin rêveberiya a cihên dîrokî li Bexdadê sal 1970 pirtûkek derxist delîl Delîl ê tarîxî ê asaratê Iraqê di dibêje û Selahedîn li Başûrê Kurdistanê taybet li Kurdistanê bi tevahî kelhên xwe ava kirin. Çima ji ber baweriya wî na bi Kurda dihat hûn jî bêtir em bêjin îtîmada wî nayê sereke li ser Kurdan bû. A dua jî em karin bêjin dema ke Selahedîn li Misirê bi cih bû. Û em kiya mensibê wezaretê yanî li wê de emir da nû kelhekê ava bikin heya niha jî ew kelih ne sirik heye sor e û li piş wê na rengê zer e. Ev tê wateya nû bi eslê xwe gava zerzarî tê xuyanîkirin û îtîrafê bi kurdiyeta xwe dike yanî. Ji xwe em bêjin a sisiya jî. Wek ew sîma kurdî a netewa kurdî ew bibêjin Hoz û êla xwe dema ku dibê zirzarî wisa daxuya kirin. Daxuyanî kirin û him jî dema ke mamoste wek anî ser ziman ew hemelatê wî çêdibûn ser Misirê yan bêjin ser Qudsê ew ser wana îtîmada wîna piranî li ser lehengên Kurda bûn. Yanî hemla didwa ji xwe dema ke çû Misirê ew apê xwe şêr got li wê de 10,000 eskerê Kurd Derbasî Misirê bûn ji ev tiştekî dîrokî û tiştekî Dijî belkî ew nivîskar sersam behsa ew hemraniyan dike. Rast. Ku ew bi xwe jî ji ji aliyê ola êzdî ne. Rast. Tamam ew jî ji xwe ew jî anî ser ziman. Ji xwe tiştek din jî heye ke em nû Selahedîn Eyûbî bi erûbiyeta xwe yan qewmiyeta xwe dema Newroz Newroz çêdibû. Ji we li Şamê hertim derdiket Newrozê û şahiyên Newrozê çêkir. Hûn jî vayî. Belge pê hene mamosta. Rast li vê de helbestekvanek heye nav wî na Îmadeddîn El Esfehanî. Ji we ew jî şêwredarê Selahedîn Eyûbî bû. Hûn jî em vê helbestvanê wî bû. Dibêje dibê Ara er-rayat es-sefra yermî xefaqeten bi benî esferin bi zaîfatî û lehazimî îza esferet min al el-esferî sahet el-meqdesî ضاهت فتح أم القرى قدما موفق الرأي ما في العزم مرتفع على الأعاجم مجدا والأعاريب و يعني دگوت و صلاح الدين جي شوى بيف. Kêfxweş dibû. Dema qala em bêjin zerzariya dikir, qala Alil Asfer dikir, serê xwe pê bilind dikir. Em karin bêjin ev giş ev tiştên me anî ser ziman dibe belge û Selahedîn Eyûbî xwe bi eşîra xwe didî, xwe bi kurdiya xwe didî û him jî li Rêzgirtinek hebû û dilovan bû û dilovîn bû jî. Çawa bû yanî dema ke ket Qudsê de li wê de hiş Yehûd û Xiristiyan jê koçber nebin û ji war gotin hûn mafê we yê hûn ola xwe hûn istimrar bikin hûn însankî Yehûdî bin hûn kenîsê xwe dijî yanî hûn jiyana xwe bi normal bikin yanî. Ev tê wateya hanî. Ji xwe nayê him jî em bêjin hatî di dîrokê de em bêjin qiralê îngilîzî Rêçard li wê de ji xwe mamoste Mihemed Emîn Zekî di pirtûka xwe Xulasa Tarîx Kurd û Kurdistan dibê Rêçar yekê em dilê şêr tê xuyanîkirin. Rêzgirtinek ecêb bêna wî û Selahedîn Eyûbî hebû. Yek ji wan çîkan dibê dema ke nexweş ketî Rêçar bi Selahedîn şandî jêr gotiye van derman in hene ji te tê pêş xwe ji xwe nexweşiya wî na bi şewbê ket em jêr bê hema Belkî yani. Belgeyeke dîrokî bi xwe de dibêje dibê Selahedîn Eyûbî bi xwe derbasî nav muaskerî wî bûye, leşkerî wî bûye û ew bi xwe çûye ew mualece kiriye. Mualece dema ke hespê wî jî Winda bû jêr deh hesp şandin. Em bêjin ewana jî wek rêzgirtinek di nav re. Heya giya hedê asta kwê de asta ku Rêçar wek em bêjin îxtîrahek kir. Got çima xwa min ez nadim birê te were em ê welatek li Qudsê çêkin bêna Kurdan em bêjin misilmanan û bêna xiristiyanan û bibin yek yanî û hediya xwa min Di roja daweta wî beraqe Qudsê tê bideyî. Yanî heya giya vê asta ku ke rêzgirtin beyna wan her duwan hebû. Ez dibêjim belkî ev ya împaratoriyê dîtir ew ê melekê Fransa û çendeke dî ez dibêjim vê yekê ne bawer bûn û eva bû cihê nakokiyê jî belkî di navbera wan de. Rast e ji xwe ca li hin hin xapandin jî hebûn ji qîbelê Selewiyan. Ji xwe Ernata di dîrokê hat gotin Ernata û birê wî na got. Dema ke te dî muahedak bêna Selahedîn û wana çêbûn lê ew muahede neqid kirin. Çawa kir? Dema ke em bêjin kerwanê misilmana wê derbasî Şamê bibana. Ji bo hecê. Ji bo hecê û mesela wilo rabû ew girtin û him qismek beşek mezin ji wana kuştin û malê wa talan kir û birin. Giya Hilm Giya Selahedîn Eyûbî û Ernata gotiye bera pêxemberê Hezretî Pêxember Mihemed bê musulmanê xwe xelas bike. Selahedîn rastî gelkî bi xwe nexweş anî. Piştî wê na. Ez bijim ew bûyer pir navdar e jî û meşhûr e. Ez bijim belkî xwe Selahedîn Eyûbî jî di wê di wê bûyerê de. Rast e eywa vana jî hebû. Rabû çilo kir, himlak çêkir. Û derbasî em bêjin kelha kerik dorpêç kir. Heya inu derbasî kelhê bû her du û birayê xwe yanî Arnata û wê girtin. Dema ew girtin tedî mutercimik hebû. Werdigeran di gotinê wî na ji ber fêm nedikir selîbî. Ê mutercim av dayê Selahedîn got ji te avê rabû da Arnata. Got min çima te da Arnata? Ê me ez nadim kesekî xeber ji mir dayî yan ji pêxemberê mir dayî min da te ti vexwe yanî. Ya ku wesaîq ew peyman neqid kirine, peyman binpê kirine. Rast e. Îca got ana te hiş ez neçar bibim ke ez wîna nima bikujim. Ji ber ê min min soz dayî ke ez wî bibînim ji ber Hezretî Pêxember xeber jêr dayî ez te neçar kir ez wî nekujim. Rast bi jêr dibêje, dibêje dibêje bike bibe misilman. Divê tu carî ez nabim misilman. Radibe Selahedîn serê wî na. Bi rastî jî wek fesîlekî hebû wek em bêjin beşek ji hêza ew leşkerê Selahedîn Eyûbî bi serokatiya Îbrahîm Mehranî bû. Ew bi xwe Êzîdî bû. Dibêjin dibê leşkerek ji ji wê sirriya Îbrahîm Mehranî navî Derbas e, ew Arnat xwe bi xwe êsîr kiriye, dîl kirtiye. Rast e. Li piştî wê na ca birê wî na ditirsit ji vî mewqifî dibê yanî Selahedîn birayê min kuşt wê min jî bikuje. Radibe lê dinere jêr dibê dibê min e ez ne kesekî ez hatim min seriya jê kiriya çîk bikim. Min ew kuşt ji vî sedemî ji ber Xeber ji pêxemberê me re da ji ber vî tiştî radibe wî êsîr dike, wî bi xwarin dike, av dide birê wîna, wîna dişîne Şamê û tev jî heye cêr dibê Selîb Esilbanî li cem xiristiyana xuya ye. Ew dibêje ew selîbê ku ke Hezretî Îsa li ser selibî pêr şand Şamê jî wek çîk. Ewana em bêjin ev gişt ev tiştê me qal kir. Dibe dilovanî ji dilovaniyê Selahedîn El Eyûbî yanî.